Tu Xwedê kî birînê min bikewîne. Dîlber tu Xwedê kî birînê min bikewîne. Dermanê wî çavê reş belek zû ji bo min bîne. Dermanê wî çavê reş belek zû ji bo min bîne. Emrê min bû 20 sal bû te gopal daye dest min. Jîna min hîn 20 sal bû te gopal daye dest min. Lawik pir ciwan bûm te ez kirim kalê livîna. Xortek pir ciwan bûm te ez kirim kalê livîna. Lawik pir ciwan bûm te ez kirim reng pîr û kalan. Xortek pir ciwan bûm te ez kirim reng pîr û kalan. Dûr xist me ji vîna sorgul û dost û hevalan. Dûr xist me ji vîna sorgul û dost û hevalan. Ew çav min nemaye ez bigerim nav gund û malan. Ew hêrs min nemaye ez bigerim nav gund û malan. Tu bi xeml û ciwaniya xwe ku dermanê min bîne. Tu bi xeml û ciwaniya xwe ku dermanê min bîne. Dîlber tu bi Xwedê kî birînê min bikewîne. Dîlber tu bi Xwedê kî birînê min bikewîne. Dermanê wî çavê reş belek zû ji bo min bîne. Dermanê wî çavê reş belek zû ji bo min bîne. Emrê min bû 20 sal bû te gopal daye dest min. Jîna min hîn 20 sal bû te gopal daye dest min. Lawik pir ciwan bûm te ez kirim kalê livîna. Xortek pir ciwan bûm te ez kirim kalê livîna. Gelek spas û saeta te gelekî xweş bê. Guhdar û temaşevanê me yê ezîz û delal em dest bi xelekek nû ji bernameya xwe yê hunerî dikin, bernama Xemla Hunerê. Em hêvîdar in ku hûn dema xweş li gel me biqedînin, li gel me derbas kin. Îro mêvanê me ji Dirbêsiyê dengê wî gelekî xweş e, destpêkê û berî her tiştî em ê bi xêrhatina wî bikin. Aldar Ferhan tu bi xêrî hatî. Wê sax mamoste, em bi dîtina we gelekî kêfxweş dibin. Ser sera û ser çava tu hatî, ji xwe me got ji bajarê Dirbêsiyê lê bi xwe tu ji gundewarê bajarê Dirbêsiyê. Erê rast e. Destpêkê em spasiya we û spasiya temaşevanê me kişa dikin. Bi dîtina we gelekî kêfxweş bûn û ez ji gundê Feqîra me. Derdorî Dirbêsiyê me, ser riya Serêkaniyê me. Gundê we navî Feqîrayî? Erê rast e gundê me navî Feqîrayî. Evaya hûn feqîr lê pir in yan çîroka wî çawa yî? Mamoste gund bi xwe berê gundê Êzîdiya bû. Lê niha Êzîdî tê tune ne. Niha em tê de ne, Omerî em niha tê de ne. Belê, silavê me ji hemê şîneyê gund re hene, gundê feqîr a. Silavê me ji hemê pêkhateyê deverê hene, çi birayê misilman bin, çi birayê Êzîdî bin, çi birayê Siryan û Xiristiyan bin, em hêvîdar in ku herdem em bi hev re jiyana xweş û geş derbas kin. Lê tu xwe distrê û dema tu distrê jî tu wilo bi coş distrê yanî wilo dengê te xweş e bi rastî te strana destpêkê jî got wilo te herekat jî pêr gotin te wilo bi awayekî bi coş te dengê xwe bela kir. Lê em werin te kengî dest bi strana kir te kengî stran gotin di jiyana xwe de? Mamoste ji biçûkanî de kêfa min strana re hat. Berê jî min gotibû ez berê ji qenata Rojava derketibûm. Carna apê me û xalê min her du jî li tembûrê dixin. Yanî ez ji xwe re bi wan re hêdî hêdî fêrî strana bûm. Wan li tembûrê dixist min ji xwe re bi wan re distra. Yanî him wan jî xwe bi min perwerde dikir min jî xwe bi wan re perwerde dikir. Hêdî hêdî me xist ber hev em elimî. Erê wela îcar kêfa min ji karê hunerî re karê strana re hat. Min xwest ez strana bêjim bim wek dengbêjekî. Xwe ez stranek di dê min jî hene ji gotin û awazê min in yanî. Me berê jî yek gotiye ez ê niha yek jî min hazir kirî ji bo di vê xelekê jî de em wê bêjin. Erê her tê yek di duê xwe bêje yanî çê nabe em dikarin bêjin rev tune. Rast e tu muşkile tune yî. Belê. Ji xwe hin gotin di orta ahlê Dirbêsiyê û Amûdê hene. Hûn ji gelek tiştar dibên werê ê me em dê wilo. Erê rast e ana hinekin caran em dibên werê. Dibê werê çiya û bê wilo. Ê çima te dibê wilo çir tu nabê werê yan? Tê dibê xeleka min tê çawa meşîn tê bê werê ya tê bê wilo? Bi Xwedê carna ez ê bi aliyê te dibêm carna tê bi aliyê min tê yanî gerek em bigihêjin hevdû mecal tê tune yî. Em ê hevdû bikemilînin. Em mecbûr in. Belê. Lê tu li amûra dixê tu li amûra nax gelo? Wele mamoste gelek caran min hol da ez xwe fêr bikim lê derfet çênebû. Xwe berê tembûra min jî hebû, saza min hebû yanî. Min hebekî xwe elimand lê wek bêjin zemen bi me re xayîn ket em neelimînê. Înşallah demê pêş demê hêdî hêdî fêr bibin em ê bielimin. Na na hîn zemen li pêşiya te heyî û maşallah tu xortekî delal ê û tu li xwe miqateyî jî û maşallah tu nî ewla me hevdû dît jî min got maşallah ev tûla te û ev giraniya te Ava ya bêtir tu li kê hatî? Tu li xalanê xwe hatî, tu li apanê xwe hatî? Wela mamoste ez ser bavê xwe dirim yanî xwe bavê min girse slavê min ji bo wî jî hene lê bavê min girse ez li bavê xwe hatim yanî kebînim kemalbata bav jî kemalbata dê jî giş girse ez li wan hatim yanî îca ji kîjan terefî wela ez nema zanim. Belê ana tê stranekê tê diyarî malbatê bikê. Ser her du çava Ji ber te qala malbatê kir slavê xwe jî em ji wan dişînin. Wê tu sax rebî. Û divê tu strana xweş wilo diyarî malbatê bikî. Sax rebî ez ê slavekî diya stranekê diyarî dayika xwe bikim. Ev stran jî bi xwe strana mamoste Yara Hesen gelek slavê min ji bo wê hene. Strana wê gelekî xweş e û ez hêviya serkeftinê jî ji bo wê dikim. Û ez dixwazim strana Belê Dayê zê çi bêjim. Ez ê diyarî dayika xwe bikim. Kerem bike. Belê dayê zê çi bêjim li ser te wez ker û gêjim Belê dayê zê çi bêjim li ser te wez ker û gêjim Ne saz bendim ne deng bêjim bi şev û roda ez bêjim Ne saz bendim ne deng bêjim bi şev û roda ez bêjim. Te di salan ez mejandim ve dergûşê wez hejandim Te di salan ez mejandim ve dergûşê wez hejandim Bi şevê de dipelandim li ber sîngê dilorandim Bi şevê de dipelandim li ber sîngê dilorandim. Kenê te bi kenê min re bû, hizrê te bi giriyê min re bû. Kenê te bi kenê min re bû, hizrê te bi giriyê min re bû. Şiyar bûnam şahiya te bû, ez qurban helbesta te bûm. Şiyar bûnam şahiya te bû, ez qurban helbesta te bûm. 21ê her adara dibişkivin gulên dara. 21ê her adara dibişkivin gulên dara. Cejna te yî te bihara qevdên gulal te bêbara. Cejna te yî te bihara qevdên gulal te bêbara. Em li gor marin bi şev û roj em lê karin Belê dayêm li gor marin bi şev û roj em lê karin Dijî dijmin tim şiyarin leşkerin em gurên harin Dijî dijmin tim şiyarin pêşmergen em gurên harin Belê dayê zê çi bêjim li ser te wez ker û gêjim Belê dayê zê çi bêjim li ser te wez ker û gêjim Ne saz bendim ne deng bêjim bi şev û ro da ez bêjim Ne saz bendim ne deng bêjim bi şev û ro da ez bêjim. Wey gelek spas ser vê strana xweş dengê te li dinyê be bav piştê dayik her tiştê û silavê me ji hemû dayika re heye em hêvîdar in ku jiyana wana bi xweşî û xweşbînî derbas be û çi dayikê ku çûbin ser dilovaniya Xwedê em dibêjin hezar rehme li gora wan bin. Belê aldarê hêja û delal ji xwe me behsa amûra kir û me behsa bêtir ti kengî ket vî warî de warê hunermenda warê hunerî. Lê bêtir tu bi kîja hunermendî bandor bû, helbetî hunermendek heye bêtir kêfa mirov jêr tê û bêtir mirov stranî wî dibêje. Belê mamosteyê delal, mamoste Alan, ez bi xwe gelekî kêfa min ji stranê Ednan Dilbirîn re dihat. Stranê gelekî xweş bûn. Yanî em bêjin berê mamoste Cemal jî gotibû dîsa jî ez ê bêjim. Êg hunera Efrînê da bi xuyanê kirin. Yek jê Ednan Dilbirîn, Elî Tico, Cemîl Horo yanî ev bi xwe emlaq in di Efrînê de. Hezar rehme li gora wan jî bi û dengê wan gelekî xweş e û ez însana gelekî bi wan ve miteelliq im jî stranê wan gelekî xweş in cem min. Te stranê wan hefz kirine ya te hefz nekirine? Na wala mamoste min hefz nekirin ji ber stranê Efrînî kêmekî deng jêr lazim yanî. Û dengekî çayî jêr lazim. Ez negiham wê asta ke ez Efrînî bistirêm bi wê tebeqa Ednan Dilbirîn yanî Tebeqa Ednan Dilbirîn mamoste îhtîrama min ji hemû hunermendar heyî bi her kesî re dernakeve jî. Belê. Wek te nav axaftinê xwe zelal kir hezar rehme li gora wan hunermenda be. Ew hunermend di dibistan in. Ji xwe dema behsa Efrîn jî dikin em behsa warê hunerê û hunermenda jî dikin. Em dibêjin Efrîn wê nêz vegere û ti carî ji wan dagirkera re namîne. Înşallah em jî lê vê hêviyên yanî ke Efrîn ke serê kaniyê jî Înşallah demê pêş de ew ê vegere û yanî ew ê jiyana Rojava gelekî xweş bibe. Wê Rojava înşallah demê pêş de pêş bikeve. Wê jiyana wê xweş bibe. Înşallah miletê ku çûyî jî înşallah wê li welatê xwe vegere. Yanî însan her herre jî çiqasî her xerîbiyê xerîbî çiqasî xweş bijî lê nabe wek welatê me re jî. Welatê me re timî ji her derê xweştir e. Yanî xerîbî tu tim bin dest li wê dekê. Me re ne bi reheta xwe yê ne ne zimanê me yê. Belê. Wek te got, mirov di kû de dixur dibe? Di aliyê civaka xwe de. Dema civaka wî pêr alîkar be, dema gelî pêr alîkar be, helbetê ew mirovê hanê digê astek baş jî. Wek te got, em ji hêviya serkeftinê ne ji hêzê me yê kurdî re û em hêviya ku ew deverê me yê dagirkerî ku vegerin, ku em herin wan dera, wan deverna, ku em seredana wan ciya bikin, wan ciyê xweş, çi Efrîn be, çi Serêkaniyê be, çi Girê Spî be û çi deverê me yê Kurdistanî ku hatibin dagirkirin. Lê em anha werin aliyê dey koma gerûdketî nav koma di yana em bêjin komê çand û huner hene, komê hunerî hene him li Dirbêsiyê him li gundewarê Dirbêsiyê. Mamoste ez bi xwe li Qamişlo demek xweş rûniştim. Ez li milê Qamişlo ez ketibûm çand û hunera Qudûr Begdê. Min li cem mamoste Erdogan Dêrikî kar kiriye. Silavê min gelek ji bo wî hene. Demekê ez çend mehakî cem wî mam, piştre ez ji Qamişlo jî derketim, ez niha dûr ketime. Yanî ez niha li gund im. Ez dûrî çand û huner ma çand û huner im, ez nikarim her werim. Ji ber wê yekê yanî. Ku derfet çêbibe tê her ya tu nare? Wexta ku derfet çêbibe ma kî ji xêrê direve? Ez jî herêm. Hema ez ji xwe re bielimim ke tembûrê, ke gîtarê, alatê esfê bi şekil am giş xweş in. Însan çiqasî fêrî alatê esfê bibe hiqasî xweş jî. Belê rast. Bêtir dema ew mirovê hanê bistrê û li amûrê xwe gelekî tişkê wilo xweş û balkêş jî derdikeve. Rast e, yanî dengê xwe jî li gorî esfa xwe di û esfa xwe jî li gorî dengê xwe didî yanî bi hev re dibedilîne. Zane çawa ji xwe re eyar dike jî didî yanî. Belê. Lê ana gelo tê çi ji me re bêje bi dengê te yê xweş? Wê disa bê em ê niha stran kilo filklor bêjin giç meyro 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 ew jî strana gelekî xweş e. Kerem bikin. Kerem bikin. Hiç meyro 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 mêvanê te me. Hiç meyro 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 here lê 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 meyro. Hiç meyro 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 mêvanê te me. Ew meyroka herdu jî here lê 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 meyro ew delala herdu jî zeriyê zimêvanê te me Cotê gulyat nav rojî here lê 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 meyro Cotê gulyat nav rojî zeriyê zimêvanê te me Hiç meyro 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 here lê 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 meyro Hiç meyro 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 mêvanê te me. Ew meyro kafile ye here lê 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 meyro ew delala file ye zeriyê zimêvanê te me file ye ji gundê me ye here lê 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 meyro nayê ser dînê me ye zeriyê zimêvanê te me Hiç meyro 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 here lê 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 meyro Hiç meyro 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 mêvanê te me Hiç meyro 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 here lê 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 meyro Hiç meyro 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 zeriyê mêvanê te me. Wey tu her hebî û her bijî ji te re ser vî dengê xweş û li ser vî dengî berdewam ji ber tu dibêjê ev xeleka duyemîn e ez têm yanî berê jî bi mamosteyê mezin re mamoste Cemal Tîrêj hevpeyvînek we bi hev re çêkir silavê me jêr jî hene. Belê mamoste em spasiya we tev da dikin jî silavê me gelek ji bo mamoste Cemal Tîrêj jî hene û em giş xwe bi hevdû xurt dikin yanî em xwe bi hevdû dibînin îro ro Çiqasî mere bi bi çopa ê ji xwe kevntir di ji milê strana û dengbêjiyê de ewqasî tê jê fêde jî bigire. Yanî tu bid du şopa însanekî ku ji te kevntir bijî, ji te bêtir jî yanî zanibe tê bigihê wê asta ku tu dixwazî yanî tê bigihê hedefa xwe. Belê. Ge kevnê de tune bin ji xwe nihê te jî tune. Belê rast. Hin bav û kalê me jî wiha gotine, eynê gotina wan jî rast e. Belê rast mamoste. Lê em werin zehmetiyê te bêtir di vî milî de, di milê hunerî de gelo çi zehmetî bi te derbas dibin? Ji milê hunerî de zehmetî mir derbas dibin. Ge ez nizanim li aletê esfêxim. Ev bi min zehmet e, gelekî jî zehmet e. Yanî carna jê însan dixwaze wilo Dengê xwe lê berdê, ji xwe re bistrê, ji xwe re sazekê xînê. Kela xwe hênik bike. Kela xwe hênik bike. Ez nizanim li tembûrê xim û li gund jî kesek tune yê ku bi mir bisekine. Di vir de ez aciz dibim. Ê carna ez bêjim ez ji xwe re herim misin bajarê Dirbêsiyê. Bajarê herî nêzîkî min çand û huner tê de Dirbêsiyê ye. Çûn û hatina ji gund heya Dirbêsiyê nêzî 30 kîlometre heye dûr e ji min re û karê min di gund de jî ji ber lo derfet tune yê ku ez herim werim. Belê. Em bêjin gundewarê derdora we, te behsa gundê xwe kir, gundê feqîr a. Helbetê te got hebekî dûrî bajarê Dirbêsiyê yî. Lê gundewarê derdora we wilo kesin hunermend tune wilo hevalê te? Ê ku ez wan nas dikim di wir de, yanî apêm bû di gund de û layekî apê Meydinê jî heye. Yek ji wan niha li vir e lê naxe. Belê. Alat cem wî tune ne. Wê ne jî niha li Kurdistanê ya pê min û em bêjin Alan Ozkan nêzî min e. Ê herî ez wî nas bikim ana Alan Ozkan e li gundê Bîrkinêsê ye. Yanî ez wî hevalê hev in em tim çûn û hatine me ser hev de hene. Silavê me jî jê re hene birayekî hêja û delal e. Alan ji xwe me têkilî pêr kir rokê ji roja em wî bikin mêvanê xwe jî mêvan. Lewra te destpêka bernameyê te got du stranê me hene weke du berhemê me hene lê divê tu ana yekê ji wan ji me re bêjî. Serçavazê niha yekê bêjim ez stran bi xwe ji gotina awazê min belkî kêm zêde awaz bi ser awazekî dinê dihere. Lê ke gotin gotinê min û awa jî yanî tiştî muxtelif tê hene. Belê. Ez ê wê bêjim ev min ser her du şehîdê me yê malbatê ji gund çêkirine. Her du jî zarokê apê min in, Şehîd Derdo û Şehîd Yilmaz ji gundê Feqîran in jî. Îja hevalê min bûn ke bi umir jî em bi hevdû re mezin bûne û her du jî bi hevdû şehîd ketin yanî ji ber wilo min stranek ser wan çêkiriye. Kerem bik aldarê hêja. Ê tamam. Bandeke ji erd û ezman hûn ê tevrabin. Tola min û birayê min hûn ê hilînin. Bandeke ji erd û ezman hûn ê tevrabin. Tola min û hevalê min hûn ê hilînin. Ez derdo me û ez Yilmaz im. Wekî heyv û stêrka li ezman im. Ez derdo me û ez Yilmaz im. Wekî heyv û stêrka li ezman im. Wekî heyv û stêrka li ezman im. Wekî heyv û stêrka li ezman im. Negrî dayê û nebarîne hêsir ji çava. Her du tilya bilind bavik dilê rojava. Negrî dayê û nebarîne hêsir ji çava. Her du tilya bilind bavik dilê rojava. Ez derdo me û derdê min pirin. Ber kevirê ew warê min in. Ez derdo me û derdê min pirin. Ber kevirê ew warê min in. Warê min û hevalê min in. Warê min û Yilmazê min in. Warê min û hevalê min in. Warê min û Yilmazê min in. Gelek silavê min ji bo malbata Derdo û Yilmaz heye. Hezar rehme li hemû şehîda be û Şehîd Derdo û Şehîd Yilmaz jî. Lê em çi bêjin îro ziman wilo dixwaze em di rewşekê de ne rewşek yanî em bêjin şer e û yanî em him em ê şehîda jî dînin em ê birîndara jî dînin yanî zemen îro wilo dixwaze înşallah demê pêş de wê ev tişt nemînin û em ê bi ser kevin înşallah. Û teba van şehîda înşallah nare. Tiştê em li ber wan dikevin îro ro şehîdê me ne û em em xwe bi van şehîda dibînin. Ew in ê îro ro em bi xêra wan li vê dekê jî rûniştine. Weke te di nav axaftinê xwe de got, te tişkî xweş got. Herdem û her çax divê em şehîda bi bîr bînin, em bejna xwe li ber malbatê wan ditewînin û di şexsê her du şehîdê ku te navê wan gotin, em hemê şehîdê Kurd û Kurdistan bi bîr tînin. Û em dibêjin serkeftin serkeftina gelê me yê, serkeftin serkeftina hêzê me yê û divê herdem û herçax jî em li şehîdê xwe xwedî derkevin û herdem û herçax jî divê em li hêzê xwe xwedî derkevin û em bi hev rê welatê xwe û civaka xwe ava bikin û em zora neyar û dijmina bibin. Înşeallah demê pêş de wê ev yek bibe. Înşeallah demê pêş de em ê bi ser kevin jî bi xêra van şehîda. Rast e însanê ku kar kir û ked kir ew win şehîd in. Em nabêjin me hiqasê ked kirî û me hiqasê te'b dî û min nizam çî însanê ku kirî ew win şehîd in. Zêdey şehîda kesekî te re nebêjin min kar kirî min tiştek kiriye. Şehîd ew in rê ê rêveberiyê tekoşîna me in. Sax in ti carî namirin. Belê. Şopdarê heqîqetê ne, şopdarê rastiyê ne, lewra divê herdem em wan bîr bînin careke din em dibêjin Şehîd namrin, şehîd namrin û her bijî ji gelê me re û her bijî ji hêzê me re. Belê Aldar em wilo jî bi ber dawiya xelekê dirin. Bi rastî em nikarin bi demê yanî. Demê vê carê zora me bir him em axivîn, him destran gotin, him me behsa êşa jî kir û me behsa kêfxweşiyê jî kir û te behsa jiyana xwe kir him di milê malbatî de û him di milê hunerî de. Em wilo jî bi ber dawiya xeleka xwe îro dirin. Bi rastî demê zora me bir yanî em çi bikin em çi nekin dem ji demê fedî nake û demê zora me bir. Lê bi rastî zû xeleka me jî derbas bû. Bi stranê te, bi dengê te yê xweş û him jî bi axaftinê me û him jî me gelek tişt bi bîr anîn him di milê te yê hunerî de û di milê te yê malbatî de. Lê weka Aldar xwe li malê perwerde dike, xwe perwerde nake li ser dengê xwe. Mamoste di malê de ez wextakî derfet hebe ez hey mecalê nadê me ez ê ille yanî ez xwe wek birova da dikim ez xwe ser dengê xwe hêdî hêdî fêr dikim yanî ez mecbûr im xwe bielimînim hêdî hêdî karê hunerî çi qasî tu bikwîre kwîre talî nayê yanî em bêjin huner behr e. Ê însan çiqasî ji xwe re di karê hunerî de çiqasî mezin bibe kwîr her re qasî xweşî jî. Ez însanek kenerîna me ji hunerê re ev e. Kêfa min gelekî ji karê hunerî re tê. Yanî em karin bêjin tê berdewam be. Înşeallah heya ji min bê jî ez ji tu karê hunerî ve nagerim. Kêfa min gelekî jêr tê yanî. Yanî pêşeroje tê berhema pirtir bike û di kêlîpa jî çêke. Înşeallah di demê pêş de ku derfet Ewqasî bêtir jî mir çêbû ez ê vîdeoklîba jî çêkim û înşallah ez ê strana ji gotin û awazê xwe jî zê carê hêdî hêdî zê derxînim. Înşallah îca zemen wê vî tiştî biqerirîne ji me re. Belê. Berdewamî esasê her tiştî di jiyana mirov di îro ro dema hêvîk te hebe ew vîn û îrada te hebe helbetê tê berdewam bijî. Lê divê mirov xwe xurt bike. Divê hêzekê bide xwe û divê civaka wî jî pêr alîkar be. Belê. Lê belê Aldar weke peyama te dawî, weke rîsaleta te dawî tu dixwazî çi bêjî? Mamoste ez ê bêjim ji milê hunerî di gotina min î herî dawî ji bo her kesê ku xwe dernaxe û dixwaze bi pêş bikeve û bê xuyanê kirin ez wê hêviyê me ku xwe derxîne fedî neke. Fedîbûn ji karê hunerî re ne lazim e. Yanî carek cara dida tê bigihê hedefa xwe, tê bigihê tiştê ku tu dixwazî yanî. û bi nisbê ji wed'ê me nî Rojava jî re ji bo wî miletê me silav û hurmetê min gelekî ji wan heye ji malbatê şehîda re û ji hemû miletê me re ke Kurd ke Ereb ke Siryan ke çi be serçavê min giş temaşevanê me yanî silavê me ji bo wan gişa jî heye û em bi hêviyê ne ku di demê pêş de em we hemiyan bi kêf û xweşî bibînin bi şahî bibînin înşeallah wê hizn li Rojava nemîne. Her her ew ê hebe lê înşeallah em karin bêjin yanî wê wê nemîn yanî em hiznê ji nav xwe rakin em hemû bi destek bin em bibin destek em li ber hevdû nenerin yanî em îro ro çi kesê ku di rojava de em jiyan dikin dîsa jî ez ê bêjim çi kurd çi ereb çi siryan bi çi bi gerek em li vir hemû bi destek bin gerek em giş bibin yek ez karim vê bêjim. Hevgirtin asasê her tiştî de yî di jiyanê de û di nava civakê de. Her bijî ji te re aldarê hêja û delal him di hêla strana de û him di hêla gotinê te de jî yanî bi rastî axaftinê te gotinê te gelekî xweş in. Em ê stranekê li gel te guhdar bikin lê berê em guhdar bikin em ê herin li gel temaşevan û guhdar em ê xatirê xwe bixwazin û piştre em ê vegerin li gel te. Temam çêdibe mamoste. Belê. Temaşevan û guhdarê me mala we ava bê stranek li gel Aldar. Lê lê dayê çima derd û kulê vê dinyayê hemî bûye para me. Em bûn koçer bûn reben bela bûn li dinyayê. Lê lê dayê çima derd û kulê vê dinyayê hemî bûye para me ye. Em bûn koçer bûn reben bela bûn li dinyayê. Ev dilê min şewtî dayê Helya dayê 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 nema halê min Ev dilê min şewtî dayê Helya dayê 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 nema halê min. Lê lê dayê çima ev feleka xayîn bi dijminê me re bûye ya Dest dane hev xira kirin li me cî û waha. Lê lê dayê çima ev feleka xayîn bi dijminê me re bûye ya. Dest dane hev xiran kirin li me cî û Şewitandin gundê me dayê Mala me dayê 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 Nema warê me Şewitandin gundê me dayê Mala me dayê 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 Nema warê me.